Bo heyama çendîn salane devera Amêdiyê bi giştî xelkê wê ji egerê dîkêl û bêhna gilêşî dinalît û herwesa cihên peywendîdar diyar dikin ku ew berdewam hewl didin ji bo çareserkirina vê arîşê lê ta niha çi çareserî bo nehatiye dîtin û ev hêke bûye ger ku kartîkirin li ser rewşa tendirustiya hewlatiyan bihête kirin û herwesa kartîkirin li ser jîngeha deverê jî dihête kirin. Ev cih welatî dixwazin ku layanên peywendîdar evê arîşê wek salên borî bi xemsarî newergirin û çareseriya evê arîşê bikin da ku ji vê rewşa xirab da qurtal bibin. Nisbet girêş ya ve mêj ev girêş şervêrê û girî berdenê hinde şewa bar bige heta Amêdiyê yanî mantaqa tecrîd bî dikêrê. Wala tesî zor e. Bêhên kurtî lê çêd bît, êş lê çêd bin. Hema re wêre berê xwe tecrîdê mêşûmûrin û bêhna û bûre û rostî tesîr gelek e bu tesîrê. Selam. Rêveberê Saxlemiya Qeza Amêdiyê jî diyar dike ji aliyê tenduristî ve ev e kareset e û pêtivî bi zîtirîn dem ev arîşe bête çareserkirin. Berêz Cenabê Qaymeqamê jî lijneka taybet ya çêkirî bo vê sebetê endamên tê de. Em ê çûn em ê lê geriyan cihek me yê dîtî. Em bila bêjin behs kin gel cihetê peywendîdar ku pişeyên ewî cihî destnîşan kin bo hemî qeza Amêdî û Gilêşwêrê bête avitin û bête veşartin û bi taybetî çavdêrî lê bête kirin ku agir nehête berdan çunke ew dukêle bi rastî rastî yanî karesat e bo nisbet saxlemiya hem ya jîngehê jî û hem saxlemiya mirova. Ca ez muteekîd im înşallah dê yanî ayîndekî nêzîk de ew babete çareser bît. Serokê Bajarvaniya Amêdiyê jî diyar dike ku çendîn cih hatine dîtin ji bo xirvekirina gilêşî, lê berdewam li salên borî de asteng bo wan peyda dibûn û lewra ta niha ew neşiyane evê arîşê çareser bikin. Ev cihê komkirina gilêşî rastî bo me jî arîşê ye, gazine bo me jî tên û her wisa hewlatî jî diheqin. Ê bes hindî me pê çêbû yanî me diviya em cihê berçav neqil keyin bo cihê tendurist e ku dibêjin. Bes hemî erd yê alemê ye. Alem razî nabit cihê wa bibite cihê gilêşxanê. Me got dê bi rêka vê kompanya gilêşî va hatiye eqd gel wezaretê îmza kirî. Ê di eqda we de hey ku kargeheka vevartina gilêşî çêkin. Bi rastî ew jî texîr bû bi mayê ve du sal e texîr bû çimkî arîşe ser wî erdî jî hebûn. Diya ku ez çêm bêjim xoşbextane va roja cihekê dî bedîlî bo hatiye destnîşankirin. Kompanî jî ya rabûyî dê piştî Remezanê we'dê daye me ku dê dest bi karê xwe ketin dê şinî cihê wê çêketin. Ev e jî dê vekêşit heta me'melê çêdiket danet ez bar dikem heta saleka dî heke çi arîşê dî çênebin ev arîşe dê te çareserkirin. Ev cihên gilêş dihêne sotên nêzîk cihên akîncîbûna hewlatiyan û cadên giştî ne. Lê demê sotandina evî gilêşî ew dîkêl bi ser hewlatiyan dihête xarê û ev çende dibîte eger ku rewşa tendirustiya hewlatiyan bikevîte di metirsiyê de û herwesa sîmayê jîngeha evan cihan jî dihête têkdan. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.